أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercuma Riyadussalihîn 363. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa ew ni'metên ku Rebbil-Alemîn ji bo ebdên xwe yên salih, ji bo ehlên cinnetê amade kirîn li cinnetê de, ka ew çi tişt in. Em guhabî hedîsa 1884 ê. Em çi dibîje ev hedîse? Ve enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, qal, Ebû Hureyre gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî gotiye, Ewwelu zumretin yedxulûnel cennete ala sûretil qemerî leyletel bedrî. Ewwelu zumretin, zumra yanî qafîla, qulfa, ewwil yedxulûnel cennete, daxilî cennetê bibin, ala sûretil qemerî, weke yanî rûyê wa weke heyva Weke heyvê ye Leyletel Bedr, heyva 14 şevî. Weke sûretê we, rûyê we welî munewwer e, welî dibiriqe, welî nûreh jî dibare, weke meha, weke heyva 14 şevî. Ji re dibêjin Bedr, weke heyva Bedrê, yanî heyva 14 şevî. Thumma ellezîne yelûnehum ala eşeddi kewkebin durriyyin fis-semâi idâeten. Thumma ellezîne yelûnehum, piştîngê yên pey we re têne, yanî qulfa pey we re, ala eşedî kewkebin durriyyin, weke yanî stêra herî herî dibiriqe û stêra herî herî geş, stêra herî herî geş û fissemayî li asîmana îdaeten, ji cihet nûrhê ve, yanî nûrha xwe ve, stêrha stêra ji hemiya geştir çi ye? Kîj stêre weke wê rûyê welî dibiriqe weke stêra welî yên bên bikevin cinetê de. La yebûlûne we la yeteğewetûne. Ne destmêja we ya biçûk heye, ne destmêja destmîşkênandina biçûk ji we re heye, we la yeteğewetûn, ne ku haşa destmêja xwe ya mezin dişkênin. Yanî destmîşkênandin ji we re tinîne. We heçku dersa do me gotî çawa mesela dar, dara fîkî, dara êqar, mesela dara efendim daristanê ma qey xwarin û vexwarina wê nîne. Û vê vedixwe û ew xida ya wê jî heye û hewayê tenefûs dike û tirîca tavê jî dimije. Lê belê ma qey pîsîtahî ji we re heye ji darê re? No, ehlê cinetê jî bila teşbîh weke darê. Yanî haşa destmişkênandina biçûk û mezin ji we re tinîne. Pîsîtahî ji we re tinîne. Wela yemtexîtûne emşatuhum ezzehebu. Wela yemtexîtûne yanî haşa belxem û çilm jî ji we re tinîne. Emşatuhum zehebu ezzehebu şehkê we ji zêr e, şehkê serê we ji zêr e. We reşhuhumul misku xwêhdana we misk e, xwêhdana we ji misk e. Û we mecamîruhum el uluwetu. Yanî çi dişte we mecamîruhum çi dişte bi xûrdanga we yanî ew ew dera ku bi xwîr bêhna bi xwîrê yanî em jî bi xûrdanliq tirkî cihê ew dera bêhna bi xwîrê dêtînin tî de el uluwetu çi dişte ji darê ûdê ye ji darê ûd ew ew dorkê wextê em bû dişewitînin bêhna xweş ser dikeve. Şweya ûd û tîbî ûd û tîbî yanî bêhna xweş wextê ku şewatê bêhna xweş jê bilind dibe. Ezwacuhumul hûrul eyn jinên wa hûrul eyn in yanî ew jinên çavxezal in, dîlberên yanî kesnedîtî ne û çavên we weke çavê xezal a û reşê çavê we reş û spiyê çavê we gellik gellik spî. Ela xelqi raculin wahidin hemî weke şiknên bedena we. Bejna wa weke yek zelamê ye. Ela suretê ebîhim Ademe, ser şeklê bavê xwe Adem, Sittûne zîra'en fis-sema, 80 zîra' bilindahî. 80 zîra' bilindahî, welî bejna wa hemî wek hev, hemî yek bejnê da. Ve fî rîwayetin lil Buxarîyî ve Muslimin, veca rîwayetek dî ya Buxarî û Muslim da hûlî derbas dibe, Aniyetuhum fîha zeheb, li cennetê da firaxên wa zêr in, ve reşhuhumul misk, xwêhdana wa misk e, yanî wextê xwêhdan bêhna miskê ji wa diçe, ve li kullî wahidin minhum zewcetanî, ji her yekî ji wa re di jin hene, jinên cennetê, yura muxu suqihima min wera'il lehmi minel husnî, ji bo hingî spehîne, Ew ku cil li wan in jî, mesel cilên cinetê li wa hûriyan e, belkî heftih cil, heftih berg li wan e, welî jî mejiyê em bîjî ranê ranê wê wa hûriya dixweyîn. Yanî mana wê çi ye? Texlît texlîtê husn û cemala wa hene û hemî weke bergekê, weke cilekê Xwedê li wa wa daye wergirtin, li wa kiriye, welî jî yek husna wa nabe mane'ê husna husna ya de, yanî hemî cemî'ê cihetên wa yê spehî û hesen û rind û hemî li wa re dixweyî. Weke eynî çiqo husn û cemal hebe hemî li wa re dixweyî, her weye mana wê ev e. La îxtîlafe beynehum, îxtîlaf neqeba ehlê cinetê de nîne. Yanî xirr û cirr û em bijî şer û dijminî û neyarî û îxtîlaf nava de nîne, wela tebaxuda û jey enirandin jî nîne, jey xeyidandin jî nîne, qulûbuhum qelbun wahidun, sankî heç wekî qelbê hemya weke qelbeke ye, qelbê hemya wek hev e. Yanî dilê wa ji hev namîne. Û yusebbihûne Allahe bukreten we eşîya, sibhê û êvarê tesbîha Rebbê xwe dikin. Çawa mesela em nefesa xwe hiltînî û detînî bê îrada xwe, bê îxtiyara xwe em nefesa xwe hiltînî û detînî em vê memnûn dibî, em lezetê ji vê dibirî, lezetê ji vê distînî. Ew ji welî tesbîh û zikrê tesbîha Rebbê xwe dikin, ji vê lezetê dibînin. Belê, ev hedîsa he kê rîwayet kiriye? Bi îttifaq hatiye neqilkirin, yanî Buxarî û Muslim her muttefeqûn eleyhe, Buxarî û Muslim her dikan neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1885 Ve anil Muğîreti bni Şu'bete radiyallahu anhu, ji Muğîre kurê Şu'be hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, an Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember qal û lî gotiye, Se'ele Mûsa sallallahu aleyhi ve selleme rabbehu, Mûsa aleyhisselam ji Rebbê xwe pirsî, Ma edna ehlil cenneti menzîleten, kêmtirînê Derecê yê ehlê cenetê kî ye? Yanî ew ê ku dereca wî ya li cenetê de kêmtirê, kêmtirê, kêmtir kî ye? Kêmtirînê ji bo cihet derecê ve kêmtirînê ehlê cenetê kî ye? Mûsa hûlî ji Rebbê xwe pirsî, Mûsa aleyhîsselam, Qale Rebbul Alemîn hûlî cava Mûsa da, Huwe reculun yecî'u ba'dema udxile ehlul cennetîl cennete. Zelamek e yê bê. Yanî yê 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 bê veca ehlê cenetê hemî daxilî cenetê bîne, çone li cihê cih bîne li cihê xwe de cih bîne û yê bê feyuqalu lehu yê jê re bê gotin malûme ew veca emelê wî ew qas e. Yanî emelê wî ew hişçe şûn va. Kiryarê wî emel kiryarê wî yê qenc hindik e lê belê dîsa jî bi ax aqîbet û dawiyê de ehlê cenetê ye feyuqalu lehu yê jê re bê gotin milyaketê bêjine Udxulîl cennete, kerem ke daxilî cennetê bibe. Feyeqûlu ey Rabbî keyfe, ya Rabbî ez ê çawa daxilî cennetê bibim? Cih ji min re nemaye. Weqed nezelen nasu menazîlehum, însan hemî daxilî cihê xwe bîne, hemiya cihê xwe girtine. We exezû exezatîhim, tişta standîn û standine. Hemî tişt hemî birine ji xwe re tişt nemaye ji min re. Feyuqalu lehu yê jê re hûlî bê gotin, Eterda en yekune leke mislu mulki mulkin mulki melikin min muluki dunya. Ti razî yî ez bidim te bê te dayîn yanî em bê te dayîn bal te bo te saltanat û û em bijî memleketîk hing memleketê memleketê sultanik yê dinyayê hing memleketê sultanik dinya de ku çiqo memleketê wî fireh hing. Sultanê ji wayê dinyayê, padîşahê ji wayê dinyayê, yanî em bidî te. Te pê qayîl î. Ji cenetê feyaqûlû radîtû rabbî. Ez pê qayîl im ya Rabbî, wala yanî ez pê razî me ya Rabbî, besê min e. Feyaqûlû, bija Rabbul Alemîn holê bêje, leke zalîke, ji xwe ew qaş te re ye, we mîsluhu, we mîsluhu, we mîsluhu, we mîsluhu. Hew qadi û hew qadi û hew qadi û hew qadi jî. Ew, ewqas, û hewqa di mithluhu we mithluhu we mithluhu we mithluhu, ew qoş te rabe. Feyeqûlu fil xamîse, vico yê cora pênca de bîje, Radîtu Rabbî, bes e ya Rabbî, e razî me ya Rabbî, bes e. Feyeqûlu hâzâ leke we eşretu emthâlihî, ev qoş te ra û deh ca ewqa dijî. Deh ca ewqa dijî. Weleke meştehet nefsuke, tişta canê te bixwaze, tişta dilê te bixwaze, Ji te re heye li wê dê de. We lezet eynuke, tişta çavê te pê memnûn bibe, çavê te pê keyfxweş bibe, çavê te pê rohnî bibe, ji te re heye li cenetê de. Feyeqûlû yê bêje, Radîtu Rabbî, E razî me Rabbî, besê min e ya Rabbî. Qale Rabbî, vêca Mûsa pirsî. Vêca pirsî Mûsa aleyhîsselam ji Rabbê xwe, Rabbî fe'alahum menzîleten, vêca ev yê dereca ji dereca wî ji hemiya kêmtir ehûl ye. Vêca ew ê ku dereca ji hemiya bilindtir çawa ne li cinetê de, Qale ulaikellezîne eradtu ulaikellezîne eradtu ğerestu kerametehum biyedî ve xetemtu aleyha felem tera eynun ve lem tesme uzunun ve lem yextur ala qelbî beşerin. Qale Ulaikellezîne ulaikellezîne eradtu Ez ji xwe li hêviya wan me. Yanî yanî ez li hêviya wan me, ew mêvanê min in herî herî ezîz in. Xerestu kerametehum biyedî, min îkrama wan bi destê xwe çandiye. Ew îkrama ez îkrama bi wan re bikim û dara wan îkrama min bi qudreta xwe, min bi xusûsî, bi welî bi îhtimam ji wan re çandiye. We xetemtu eleyha, min muhr kiriye. Yanî me ew deriyê we nî'meta muhr kiriye, felem tera eynûn, ti bî çova nedîtiye, welem tesme uzûnûn, timî ti bî guha seh nekiriye, welem yextur ela qelbî beşerin, û xatir û xiyala bi qelb û aqilê ti bî benî beşer re jî derbas nebiye, ti bî benî beşer û ew nefikiriye û xeyal jî nekiriye ku çiqa nî'metên mezin in. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, em hedîsik dijî bixwînî, dibêje hedîsa 1886 1886ê. Ev hedîsa kê neqil kiribî? Rewahu Muslim, Îmamê Muslim neqil kiribî, cih dabî li kitêba xwe da. Hedîsa 1886ê. Ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam hûlî gotiye, Înnî le'elemu axire ehlin narî xurûcen mînha. Reb Pêxemberê Xwedê gotiye, Bêguman ez zanim axirînê ehlê cinetê ew ê ku ji cehnemê derkeve. Yanî ew ê ku dîvahiya hemûya cizayê xwe kişand be, vêca ji cehnemê derkeve, biçe bal cinetê va, ez zanim ka ew kî ye. Ve axire ehlil cenneti duxulen el cennete û ko kî ye, ko ew kî ye, ew ê ku dawiya hemî kesê, dîvahiya hemî kesê biçe cennetê, ew wî zanim, ev wî zanim e. Vêca ko kî ye? Êca ji me re qiset bike. Raculun yexrucu minen nari hebwen. Zelamê ku wel ye, yê bi çelebka ji cehnemê derkeve. Yê ji cehnemê perîşan bûye, mehû bûye. Yanî We îmana wê heye lê belê gunehkarê mezin e lê belê dibe sebebê îmana xwe yê ji cehnemê derkeve, hebwen ser çalapka welê xirxirî yê ji cennetê cehnemê derkeve. Feyeqûlullahu azze we celle lehu, Rebbil Alemînê jê re bêje, Îzheb fedxulîl cennete, here daxilî cennetê be. Feyetîha, yê bê Nik cennetê yê bê ber deriyê cennetê, feyuxeyyelu îleyhi enneha mel'a, yê welî bê aqilê wî ku cehennem cennet tijî biye, yê bêje ez mûm dîvohiya hemya, yanî cehennem cennet tijî biye, welî yê bê xeyala wî, bê aqilê wî. Feyerci'u yê bifitile, feyaqûlu ya Rabbî wecedtuha mel'a, yê bêje ya Rabbî wela mi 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 dît tijî, mi dît cih cennetê de nemayî, welî mi dît. Feyerci'u feyaqulu feyaqulu Allahu azze ve celle lehu. Bêje Rabbil Alemin celle celaluhu jê re hûlî bêje, Îzheb fedxulîl cennete. Here daxilî cennetê bibe. Feyatîha yê dîsa bê ber deriyê cenetê, feyuxeyyelu îleyhî enneha mel'a yê dîsa alî bê aqilê wî ber bê ber çavê wî ve xiyala wî ku cenet tijî ye. Feyerci'u yê bifitile cara diduê jî, feyaqulu ya Rabbî wecedtuha mel'a yê bijî ya Rabbî min dît tijî. Feyaqulu Allahu azze we celle lehu Rabbil alemîn azze we celle yê jê re bêje, Îzheb fedxulîl cennete, here daxilî cennetê bibe, fe înne leke misle dunya we eşrete emsalîha. Ji te re hink dinyayê hemiyê, hink yanî metla'ê dinyayê hemiyê û 10 car ew 10 car û mislê wê jî ji te re heye. Ew înne leke yan jî gura rîwayetek de hûlî got pêxember înne leke misle eşrete emsalî dunya hink 10 qetê dinyayê ji te re hene. Feyaqûlu etesxerû bî vêca yê hûlî bêje tu kenê xwe mit ya Rabbî, tu kenê xwe mit ya Rabbî, ew tedhekû bî tu mit kenî ya Rabbî we entel melîkû tu Rabbul alemînî, tu sultanê, tu mîrê mîrayî, tu sultanê sultanê tu kenê xwe mit ya Rabbî, henekî xwe mirakî. Qale feleqed raeytu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme dahike me vêca İbn Mes'ud bîje me dît pêxemberê Xwedê kenî heta betet newacîzuhu heta dinanê wî yê paşiyê xweya welî kenî pêxemberê Xwedê yanî halê wî însanê dawiyê hemiya biçe cennetê pêxemberê Xwedê vêca keyfa wî kenî fekane yeqûl vêca pêxember hûr dibata zalike edna ehlil cenneti menzileten ev yê derecaş hemiya kêmtir el cennetê de yê dereca el cennetê de hemiya kêmtir ev e muttefequn aleyh ev hedîse Buxarî û Muslim her duka neqil kirine Xwedê jê razî be. Ji wa her duka jê razî be.